سلااف ئەی غەریبیا تەنێتی ئۆ دێشتەرت هێلم ji ber ku ewrên reştarî her tim peyamberên ayetên nû yên paqijiyêne û di şahidiya Mûmekê de razeke eşkere heye ku wê tirôşka herî dawî û ya herî zêde ronîkêş baş dizane. Em baweriyê bînin, em baweriyê bi destpêka demsala sar bînin, em baweriyê bûyêranên bexçeyên xeyalê bînin, bi dasên serbûnbiyên bêkar û libên dîl binêra bê çi berfek dibarê. Dibe ku rastî ew her du destên ciwan bin, ew her du destên ciwan dibin barîna berewest a berfê de binberf bûn û sala din dema biharê bi asîmanê pişt pencerê re hevxew dibin û di laşê wî de dipejiqin avpijên destî kesk ê kêfperest de bibişkive ey yar ey bêemsaltirîn yar. Em baweriyê bi destpêka demsala sar bînin.